Çarşemb rojeke fadil e. Melek Fexredîn afirandibû ji eşq û dil e. Nas nedikir rehetî û xeflet e. Çarşemb rojeke bêhesab ji ba wan meleka hatiye ev cewab, Deriyê xêrê divekirin ji rojhilat heya rojava. Bi va gotinan civaka Êzîdî çarşemba serê Nîsanê pêşwazî dikin û şukura xwe ji Xwedê û Melekê Tawus re dişînin. Cejna Çarşemba Sor ya ku tê yekê Nîsanê li gorî teqwîma Kurdî li gel civaka Êzîdî rojeke gelekî pîroz e. Tê de didin xuyakirin ku weke îro Xwedê Teala rih di dinyayê de anî. Li gorî diyaneta Êzîdî Xweda roja çarşembê Melekê Tawus şiyande erdê ji bo dinya jî dest pê bike. Civaka Êzîdî vê eydê pêşwazî dikin bi gelek cûreyan. Yek ji wa jî hêka dilewinînin. Li gorî her 12 heyvê salê û li gorî erd çawa xwe diguherê di destpêka buharê de ji gul û rengê geya û rengê ezmana û avê li gorî wênakê wa hêka dilewinînin û sewal serjê dikin ji bo xwarina mêvana. Û ji bo hazirkirina gelê Êzîdî ji Çarşemba Sor re jina bi navê Berfîn ji gundê Otilce ji me re got. Hûn bi xêr hatên, ji wir heta vir hûn ser çavê me hatên, qenatê xwe va ya ehla we sehla ser çava. Wef Eîd, Eîda Çarşemba Nîsanê ya û xeala min çê ser tirba hêka sohri dikan û kulîça çê dikên û fêkiyê tînên û nanê mîriya digerînên û û Eîda xwe çê dikin û çin ser tirbê dixwe. Her kesî çê ser mîriyê xwe û fêkiya xwe û hêkê xwe û kulîçê xwe diben ser miriyê xwe. Bona miriyaya û ji bona çarşemba Nîsanê ya. Bo ku lîngê biharê her reng renga çê dikin, rengê Nîsanê ne. Rengê çarşemba Nîsanê ne. Kesk û zer û sor û reng in. Rengê ku lîngê reng kesk û zer û sor û tev de hene. Li sewalcî digorîne bi xêra Tawisî Melek. Îda Tawisî Melek a. Çarşemba Nîsanê ya ez sewala dikujim. Xaçê jê bêj xur bikujê xêra Xwedê qenc e. Gelekî qencê sewalika xwe bikujê û banî gundiyê xwe bikê. Xaçê ser hazir bû bixwê, mêvanekî yekî bê bixwê. Yek duetiya jê derxê qenc e. Erê wele. Û ji niha jî mirîşkik di doyê xwe bînin ew jî ew jî xêr e. Erê bi Xwedê. Û çi însanê esa min jî bike, silavê min lê hene û zarokê me, dê û bavê me, xwêhkê me, birakê me çavê tev de maç kêm. Çi însanê esa min jî bike, silavê min lê hene û ez vê îdê li her însanê zêdî pîrozî dikem û Rebê Alemê wan bigihîne gelek îda bi xêr û xweşî. Wekî dî jî çênabê gelê Êzîdî di vê mehê de di Nîsanê de bûka bixwazin ji ber ku bûka xweşik û mezin Nîsan e. Çênabê erdê jî bikolin ji ber ku geya û gul hene ji bo ku xira nebin. Ev jî yek ji adat û çandê gelê Êzîd e ji bo pêşwazîkirina vê mehê. Civaka Êzîdî ji roja înê ve hazirkirina xwe ji bo çarşemba sor jî dikin, ji çêkirina nan li feqîra bigerînin û sewik û hêk û li ser vê mijarê çawa çê dikin jina bi navê Leyla Brahîm ji me re got. Hêkê me ne kelin, ê niha vêca sor bikin, rengorengo, wek rengê biharê em ê çêkin hêkê xwe. Piştî me hêkê xwe kelandin niha vêca rengorengo bikin. Salikê bînin. Av gelkim gote te av gelkim. Roja sêşemê, roja beriya eydê, civaka êzîdî derdikeve li ser tirba, wek tirbespî derdikeve li ser diyarê felekê. Li wir jî sewik û şekir û fêkî li ser rihê miriyan belav dikin û çarşembê subhê dirabin dest bi eydê dikin, lev digerin û eyda hev jî pîroz dikin.